مزگەفتا مەزن لە مێردینە باکووری کوردستانی کومەلایە وێ مزگەفتێ سولەیمان دەمیر ژمێرە بەحساوێت کە دەبێژە کو ڕەهەک یان ژیموویەک ژێ ڕەها پێخەمبەر سلاوی خودی لێبن دنەڤە شوشەیەکی دەهاتیە پاراستن لەوێ دەبەرێ خەلگێلێکی بەرێ خودن وێ مزگەفتێ تایبەت جی جارنەوەکی قوتابخانە ژی هاتیە بکەرانی دوو منارێ خۆ هەبوون لێنها چەندێ منارەیەک لەوێ مزگەفتێ مایە بهتر جی کو ئەمبەری خۆ بدن وێ مزگەفتێ و بزانبن کو چیرۆکاوێ چییە تایبەت دەما کو دەبێژن کو دەریە وێژێ دارێ گویزان هاتیە چێکردن ئەم پێک بە بەرێ خۆ بدن مێرزینێ ev mizgeft dîroka İslamê de mizgeft kevne ji ê pêşiyê ev mizgeft bi minara hatibû bînakirin ana minarak wê tenê heye mizgeft wek medresê hatiye bînakirin û wezîfa medresê diye di dorîkê de di tarîxê de anha mizgeft em bi mizgeftî tenê istemal dikin mizgefta me ji di aliya müşekkele Alik jê pîrek lêlmêj dikin, aliyê dî zilam lêlmêj dikin. Di mizgeftê de mûyê Pêxember aleyhisselam, mûyê rîha Pêxember aleyhisselam heye û mihraba minbera wê û deriyê wê na ji dara güzê çêkirine ev 700 sal, 600 sal, 700 sal hîn wek xwe berê li vira seknandîne. Mizgeft wextê artuqliya de çêbûye ev deriyê derve û minbera wê na berê 600 salê hatiye çêkirin alî mezûnbûna xwe de di rêza pêşî de yanî beriya wê na di sala 1130 de li aliyê jêr Mêrdînê mizgeft ne biçûk hene belkî wek medresa çêkirine ama biçûk in a mezinî got hetenehka lê dewam dike li ser ling maye ev mizgeftir. Li Mêrdîn dibêjin dibe kevir dişteğilin. Minara me jî bûyî hawî ser minare di Hindurê Çarkorzî de bi yaziya Kufî got em jêr dibêjin bi Erebî kelîma tewhîdê heye. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Di ser wê nare Ayetel Kursî hatiye nivîsandin. Malûm ê Ayetel Kursî Müslüman ji bo muhafezê di agleb de dixwînin. û Müslüman ayeta li jor datînin. Feqet li vê derê ji bo divê iştegaliyê de ji bo cihê wê na li wirayê li jêr nivîsandine. Di ser wê re dilopa çava, dilopa hêstira heye. Dilopa hêstira bi mena merhemetê, rahmetê ye. Di Hindurê wê dilopê de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine, di Hindurê dilop kepçûktir de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine. Xwedê Teala di Hindurê rahmetê rahmet jî merşandiye. Li dora dilopa biçûk, di Hindurê dilopa mezin de navê çar xelîfa hatiye nivîsandin. Ew jî ji bo timamkirina rahmetê ye. Di ser wê na de sûretê heyvê heye, şiklê heyvê heye. Di şiklê heyvê de jî navê Xwedê Teala nivîsandin, Allah nivîsandine. Yani ev rahmet, ev merhamet ji ba Xwedê tê. Di ser wê na de sûretê tavikê çêkirine, di Hindurê tavikê de jî di merkeza wê de navê Allah Muhammed aleyhisselam û dora wê jî 10 sahabiye got bi cennetê hatine mizgînkirin hene. Her yekê şibandine tavikê, loma di Hindurê şiklê tavikê çêkirine. Aşere-i mübeşşere. Li aliyê jor, li jora tevî şiklê deriya çêkirine, 8 şikil, 8 derî lê çêkirine ev jî temsîla deriyê cennetê dikin. Minare ji jêr de dibêje ki dibe govin di hayata xwe de di asasê hayata xwe de kelîma tewhîdê deynin. û wek got di Ayetel Kursî de hatiye naskirindan hûn Xwedê Teala naz bikin û bi dû rahmeta Muhammed aleyhisselam û xelîfê wî diherin hûnê jî wek her yekî ji ê got bi cennetê hatine mizgînkirin hûnê têkevin ji derîkê ji heş deriya derîkî cennetê hûnê herin ebedî. Ne kaslıydı ya. Reyhani Kaslı Oteli'nden çektik güzel terasından.
olmaz diye mi şey değil?